Piştî ku ew di êrîşeke rêxistina DAIŞ'ê de li ser deriyê sînorî li Kobanî birîndar bûbû û derdora neh mehan ji eniyên şer qut bûbû, fermandarê Ketaib Şems Şemal Fêsel Abûlêla ji nû ve vedigere eniyên şerê li dijî rêxistina DAIŞ'ê li Kobanî. Fêsel Abûlêla yek ji Kurdên bajarê Munbicê ye, piştî destpêka krîza Sûriyê di sala 2011 de û piştî ku êdî hêzên leşgerî wekî opozisyonê li welatê Sûriyê derdiketin holê, ew jî tevlî hêzên leşgerî li bajarê Munbicê yê bi ser parêzgeha Helebê ve li welatê Sûriyê bûbû û pêvajoya xwe ya leşgerî bi Ketîba Nesr re ya Lîwa Cebhet El Ekrad ku bi ser Artêşa Azad ve bû li bajarê Munbicê dest pê kiribû. Piştî kontrolkirina rêxistina DAIŞ'ê ji bajarê Munbicê re di çileyê sala 2014 de Fêsel Abûlêla li gel hevalên xwe yên di Ketîba Nesr de ji bajarê Munbicê vekişiyabûn û berê xwe dabûn herêma Kobanî li Rojavayê Kurdistanê û bi hevalên xwe re Ketaib Şems Şemal li herêma Kobanî ragihandibû û şerê xwe li dijî rêxistina DAIŞ'ê berdewam kiribû. Bi êrîşa rêxistina DAIŞ'ê re li ser bajarê Kobanî di panzdehê Îlûna sala 2014 de Fêsel Abûlêla li gel hevalên xwe yên di Ketaib Şems Şemal de li piştî YPK'ê di bajarê Kobanî de mabûn û di rojên herî teng û dijwar de jî venekişiyabûn. Lê di roja 29ê Mijdara sala 2014 de û di êrîşa rêxistina DAIŞ'ê ya mezin de li ser deriyê sînorî yê di navbera Kobanî û Bakurê Kurdistanê de Abûlêla di wî şerî de bi çend guleyan birîndar bûbû û ew ji bo nexweşxaneyên Bakurê Kurdistanê hatibû veguhestin. Piştî ku rewşa Abûlêla li nexweşxaneyên Ameda Bakurê Kurdistanê baş bûbû, Abûlêla ji nû ve vegeriyabû Kobanî û derdora neh mehan dûrî eniyên şer li mala xwe mabû. Piştî ku ew êdî bawer bûbû ku rewşa wî ya tenduristî baş bûye, Fêsel Abûlêla ji nû ve vedigere nav hevalên xwe di Ketaib Şems û Şemal de û wekî fermandar karê xwe yê leşkerî di eniyên şerê li dijî rêxistina DAIŞ'ê de li Kobanî berdewam dike. Emer Kalo, Rûdaw.